وەکە ڤیدەمی بەری 17 ساڵان هێشتا دوکەل ji herdû bircên bazirganiya cîhanê lê New Yorkê bilind bû. Îro cihêwan hatiye nûjenkirin lê dîsan rêz li qurbaniyan tê girtin. Gelo niha li wir çi heye? Peyamnêrê me Sînan Tunçdemîr li New Yorkê bi me re ye. Sînan dem baş û çi merasîm tên kirin îro li wir? Dem baş daxil îro li New Yorkê bi hezaran kes ji bo sersala hevdehemîna êrişa 11 îlonê hatin balhev cihê êriş hatibû kirin. Kesên hatin di merasîmê da 6 cara cihe cihe rêzgartin çêkirin ji bo kesên jiyana xwe ji dest dabû êrişa 11 îlonê. Vê êrişê de 2983 kesan jiyana xwe dest dabûn. Îro eqrabayên ji wan kesên jiyanê xwe dest dabûn hatin balhev ji bo bîranînê. Merasîmê de xandina navan anîn bîranîn kesên êrişê de jiyana xwe dest dabûn. Piştî hilşandina cot xuleyan gelek salên dirêj çêkirina xuleyên nû devam kir lê demek berê qediya. Dîsa cot xuleyên tu hevzên bîranînê jî hatine çêkirin. Dora wan hevzan da hatiye nivîsandin navên kesên êrişê de jiyana xwe dest dabûn. Merasîm hetekî nîvro berdevam dike û hevzên li parkê û muzeyê 11 îlonê sal 12 meh ji bo ziyaretkaran wekiriye. Her rojê bi hezaran kes her derê cîhanê tên ziyareta heremê. Ronahîkirina bi lazerê jî ji bo bîranîna cot xuleyan ku her salê tê çêkirin ji êvarê dema hewe tarî dibe dest pê dike. Merasîm li vê gavê devam dike hetekî nîvro daxil. Belê peyamnêrê dengê Amerîka Sînan Tunçdemîr ji New Yorkê bi me re bû gelekî spas. Sînan bo yekem raporta te bi dengê Amerîka re.